Mûsimê îsal destpêkê terxîsan me vekir pêncî mehê nehan 2021 heta yekê yekê 2022. Bi mûcibê va terxîsana muzar'e musteheqatê xwe çi dibe darê? Kimawî dibe darê, mazotê dibe darê û tof dibe darê. B'edî ku em ji xelkê re gî terxîs dikin, diqedînin, em radibin terexîsê xwe tetqîq dikin û em kişûfatê xwe yê hisî derdikevin. Piştî kişûfatan û tetqîqê ji me re îhsaiyak çêdibe. Ededa ruxesê hane gulce me hatî terxîskirin li herêma Furatê 4674 ruxsa. Mesahatê erd bi me re derket 255447 donim. Teb'en xita zîraiyê me tebiq kir. Va mesaheta hesab el xita zîraiyê. Xita zîraiyê çi bû? Hîsal sedî pênce jê genimî avî bû, sedî 25 xelkê dikire cey avî yan peqle diçandin, em vê re dibêjin baquliyat û sedî 25 jî me hîşte ji seyfî re. Teb'en mesahetê genime ku fi'lî hatî çandin ji vê reqemê bîtir bû. Teqrîben gişte ê fi'lî ku hatî çandin li herêma Firatê gişte dorê 32 hezar şimbil. Genimê hanî ku hîsal me bela kirî li cotkarê xwe teb'en bi new'eyhî him î qasî me da wan him î terî me da wan. Genimê hanî ku me bela kirî bi new'eyhî 3495 ton genim hate belakirin. Ce dorê 2900 ton ce hate belakirin. Teb'en kimawî reş me bela kir dorê 890 ton kimawê reş hate belakirin û kimawê gewr dorê 3050 ton kimawê gewr hate belakirin. Ez dixwazim di rê we re tiştekî bibêjim çi kimawî hanî ku em bela dikin ewa kimawaya kimawî me ji xaric hanî hatiye. Li cem me bakurî Sûrê ti me'mel em ê kimawî tune ne. Lê çi kimawî hanî em belav dikin li cotkarê xwe em ji xaric îstîrad dikin û em didine cotkarê xwe jî bi serê teklîfê. Va ji bo kimawî. Ji bo mazotê teb'en tensîqê me bi mehruqatan re gelkî xurt bû. Me rabû bi hev re tensîq kir ku em vê mazotê bi çi rengî li cotkarê xwe bela kin. Teb'en me şeş defe mazot li cotkaran bela kir. Defe jî bi çi rengî hate belakirin? Hesebî hecmî motorê. Mesela li motor hebû tek istiwane, du istiwane em bînên bî Peter Endorya me vayî şimbilê 100 lîtr dayekî. Motor hebû çar istiwane mesela bînê Manjors, bînê Kia vana ê çar istiwane me şimbilê 150 lîtr dayekî. Motorê hat ê mezin jî bînê mesela Şatih bînê Volvo em bî ê şeş serik me şimbilê 200 lîtr mazot dayekî. İcmalî def'atê hane ku me bela kirî li herêma Furatê ji bo mazotê me şeş def'e dane cotkarê xwe. Teb'en di vê derê tiştekî din bibêjim hacetî mentîqî Eqlîm Furat ji genim senewiyen mabînê 50,000 heta 55,000 ton senewiyen genim gerek e. 5,000 ton jî teqrîben ji bo tof em bela dikin teqrîben dige 60,000 ton. İcmalî genimî hanî ku me îstîlam kirî dorê li herêma Furatê bi tevayî dorê 56,000 ton e. Bo sewaman me îsal li herêma Kobanê sê sewmea vekirin, yek rovî bû, yek sirîn bû û yek jî a çelebî bû. Wedî di va dema dawê de dewleta Tirk êrişî sewameyê halê Eyn Îsê kirin, ew sewmeana ji xidmê derketin we bi hedef teshîl umûr muzari'în armanca me ku muzari' di genimê xwe de neheyrê me rabû du sewmea jî li wê derê vekirin, sewmeak kubiş me vekir û sewmeak jî galta bû. Va em vê re dibînin bi hedef teshîl umûr muzari'în. Me muzari' re got kê derê ji te re xweş e dikanî genimê xwe bibî wê derê. İcmalî genimê ku heta rojê hîro hate îstîlam kirine qerabet 56,000 ton genim e. Ew jî em baş dibînin yanî kemiyake baş gişte hevde. Sal rabû darê xwe jî terxîs kirin. B'edî terxîsê daran me qedan me rabû îhsayê terxîsê birin. Teqrîben dorê 2600 terxîs dar li cem me çêbûn. Mesahetê va terxîsane gişte 15,000 şimbil erd. Teb'en dar muşekel bûn, çi fistiq, çi zeytûn û çi fewakê. Teb'en bi mûcibê terxîsê daran jî muzar'e kanibû çi bistînê? Kanê kimawê va daran bistînê û kanê mazotê bistînê. Teb'en gor derfetê ku dest me de hê me li cotkarê xwe bela kirin. Destpêkê de me def'ak mazot li daran gî bela kirin bi tevayî. Û îgo kima wî pê gerek bû me kima wî ji dayê wan. Lê def'a ki bi rastî ji daran re ne kafî bû, b'edê tensîqa tensîqê me bi mehruqatan re û hacetî mentîqê ji daran re jî heye, me rabû em halî hazir de jî me rabû def'akî dîn em li daran bela dikine. Yanî kê got pê gerek e em def'akî dîn ji bo daran em bela dikine. Ser wê heywaniyê mewdû'ê pez. Teb'en mewdû'ê pez bi tevayî em di rê Yeketiya Cotkaran re bela dikin, Îttîhad el Fellahîn. Wana berê îhsaî vî pezî birê çi ye? Eded el cem'iyat el cem e qerabet dorê 900 cem'iye. Ededê pez teqrîben dorê 800 hezar pez li herêma Furatê heye. Teb'en wekî me anî ser ziman nixalê vî pezî tê belavkirin di terîqî Yeketiya Cotkaran re ewna ji me re cedawilan dişînin di rê wa cedwalan re em nixalê wan belav dikin. Her serî çêlekekê em pênce kîloyî didin yekê û her serî dewarekê jî em pênc kîloyan didin yekê. Teb'en dewra elefiyê li cem me dirêj dike qerabit der dorê sê meh heta çar mehan ku dewra elefiyê dirêj dike. Ku zîraet bi tevayî tê re derbas dibe, ino mewadê zîraî meselen di wextê xwe re peyda nabe. Ew jî me bi cîhatê me'nîn re nîqaş kirî ku pêşerojê em li ser vî tiştî bisekinin û em ê muhawelê cedî bikin ku çi mewadî mustelzematê zîraî hebe ku di wextê xwe de peyda bibe. Va mehasîlana gor xita zîraî em temwîl dikin 25% in. Meselen ku kesekî deh şimbil erdê xwe heye, jê re du şimbil nîv heq dikin gor derfetê dest me de yanî ji va du şimbil nîvana kanê bi gariskê, kanê bi kuncikê, kanê bi pemîkê. Teban di halê hazir de em niha jî berdewam in kê ku garis çandî, kê ku pemî çandî, kê ku kuncî çandî em derdikevin kişfê el erd el waqe dinêrin ku rastî hatê çandine em mazotê wî didin wekî bernamecê genim. Me çawayî genim mazot bela dikir ino sed lîtir 150 bi 200 eynî wê rewşê ye va jî 150 bi sedî bi dusidî. Va jî ji bo garis û ji bo kuncî û ji bo pemî niha em bela dikine.